Dem baş xwişk û birayên hêja dîsa cejna we tev de pîroz bê. Bersivik çûk ji bona Seîd Gabarî. Bi rastî min gotibû bersiva Seîd Gabarî nema de min ji ber got Seîd Gabarî ne xema wî ya tu çi bêjê û tu çi nebêjê. Herê rabê û biştexilê û melaqiya bikê û qeşmeriya bikê ji ber wilo ji bi însanê wilo re bêfêde ya. Got yekî bi herdo çava kor çû hecê. Çû hecê li dora kevirê reş zîvirî û zîvirî û zîvirî û zîvirî, elmuhim nehcarê xwe zîvirî. Got, got xortkî got birazî birazî got çi ye got karê min bibê cem mêriko wa Mihemed e navê yî Çeydan e nizanim çi ye tu min bibê cemê kevirê xwe bavêjimê. Got ser çava amo bir wê derê destî jê tije zixur û kevir kir. Got li ber mêriko sekinî got kevira bavêje got ji nava wî kevirî welatê derket. Derket hat got hêdî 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 tê çi bikê? Got ez ê kevira bavêjim ta. Ê got niha kî tu kor kirî? Got Allah. Ê got heşa heşa here kîrî bigidiya xwe kevira bavêj wî ma tê çima kevira bavêjê min? Vêca ya Seîd Gabarî. Ya bavê bêkes. Gelo pkk çavê te kor kiriye, gelo êzîdiya çavê te kor kiriye, gelo malê te xwarina, gelo talanê te dana, wêran kirina, pezê te ji te standina, çi kirine ji te heta bi şev û ro tê rabê û apoçiya halo û êzîdiya halo, apoçiya halo û êzîdiya halo. Welew sed carî me reda te daya, ji te re ne derd û ne xema. Bi rastî yanî te xwe kiriye qurûşê qul, til ti benga nayê serfandin û qîmetê te di nava milet de nemaya. Xwedê wekîlê min û we bê got Seîd Gabarî. Bes hima li ser muzîka xwe bimaya. Em êzîdî hengî milo bêaqil in û em atifî ne. Em zû ji xelkê bawer dikin û zû dilê xwe ji xelkê re vekin. Dema ku Seîd Gabarî hatiye Elmanya ku ne ji Êzîdiya bûye Seîd Gabarî heqê çixarê wî pê re nebûn. Heqê benzîna wî pê re pê re nebûn ku rawe bigerê. Vêce niha vîdyoa çêkê û tehdîda dê xelkê û ez bi mihamiya re şixulim û ez bi dewleta Elman re şixulim û ez terceman im. Ê kuro ma tu lingê xwe yê çepê û rastê tu ji hev di nas nakê. Ka tercemaniya te li ku dê ye Seîd Gabarî? Eyb e zilamkî wek te di emrê te de, tu zilamkî bi emr mezin î, bi rastî ez naxwazim bê hurmet bibim. Tê hero rabê ji sêwelek û mêwelekê xwe re bêjê menşûrata û ma menşûrata li ser xelkê binivîsin û filan kes û ev xiyanetî kiriye û bêvan kes û ev xiyanetî kiriye. Kuro ma efalê te heta sibe min bêjin nayên ji jimartin. Eyb e ji te re bes e ma ne tu li bîle ferdê û tu li wa dera bûyî ta çûyî dawet û maweta û piştî daweta em zanin ta çi kir û ta çi nekir û ta bi kiv çûyî em zanin deynê kê li te ne û deynê kê ne li te ne bes e bela xwe ji apoçiya û êzîdiya veke tu çi dawê re bê wan dikî hek wan çavê te kor kiribê bê wan çavê min kor kiriye derdikî min wa re heye ji ber çavê xwe em ê fêm bikin lê wekî di tişkî tu bi te re nekirina siyasetê di xwe kê siyasetmedar û dixwekê mumesilê partiya Berzanî ya yekê tu tişkî ji siyasetê fêm nakî û tu siyaset tişkî nabêjin hev û ya di dua ka ber Berzanî çend heyva meaşê te bisekinînê çend heyva ratibê te bisekinî em ê bîn bê ma tê Berzanî bê ya na hek te dev ji Berzanî jî berneda ma ne madenê te nas kin em zanin bê ma tu çi malî. Û ya di dua jî dixwazim ji xwişka Nadia re gelek silavê min ji xwişka Nadia re hene û xwişka Nadia ew zanê bê me çiqasî ez bi xwe û biratî ez ejê dikim bi rastî delalek min e xwişkek min e we serketinê jê re xwazim û ez caîza wê pîroz dikim wê xelatê bi rastî cihê şanaziyê û cihê serbilindayiyê bû ji bona miletê Êzîdî. Xwişka min Nadia rexnek min li te heye xwişka min a delal. Te spasiya xwe ji eqlîmê Ziblistanê, eqlîmê Kifristanê bê ma çiye te kir, te spasiya xwe ji dewleta Iraqê kir. Lê te spasiya xwe yan tê bigota spas ji bo ne hemiçka, tê heme bikirina Sabatkê û tê silavê xwe spasiya xwe ji hemiçka re bikira ne hewce bû tu navê van û navê van bêjî. Yan jî te navê wan got, heqa te navê wan şervana jî bigota ew keç û xortê delal miliya ketê cinetê, keç û xortê YPG û YPJê godan ser rêya Şingalê paya. û çûne bi hewara miletê Êzîdî ve û xwîna xwe zelal û helal li ser çiyayê Şingalê rijandin, heqa te spasiyekî ji wan jî re bişanda. Belkî na hin bê qehreman xwaze dîse bike siyasî û miyasî nizanim ew şîretkar û mîretkarê te nizanim kî ne. Na, min negotiye xwîşka Nadiya Berwerê bibê Apoçî yan bibê Berzanî yan bê Celalî na, bel ser Êzîdatiya xwe bimînê û li dûv rêya Êzîdatiyê bimeşê. Lê wexta ku silavê xwe yan spasiya xwe ji Eqlîm kir û ji Iraqê kir, heqa berî van herdoka spasiya xwe ji van şervanan re bikira. Ez wek birayê wê, wek qehreman Êzîdî ez vê rexna xwe lê dikim û sêvîkim dengkêm bikî. Û Seîd Gabarî rûne ji xwe re bes e bes e. Bes e te xwe hetikand, te xwe şerşihand. Yanî bi rastî jî tu nema zanî hero tê derkevê ser van Facebooka û van vîdeoa û tê rabê ji min re meselekê ji vê dê bînê û meselekê ji vê dê bînê û zimandirêjîkê ji vê dê bike û zimandirêjîkê ji vê dê bînê. Bela xwe veke rûne ji xwe re. Bes e. Silav û rêz ji bona her kurdekî welatparêz. Û ez hêvî kim ne pkk û êzîdiya çavê te kor kiribê heta ku tu li dijminatiyê bi varekî.